Bakurê Kurdistanê ku me got ewên di niha de Tirkiye dibêje ewên xendeqa lê didin xelkên sivîl nînin belkû pkk û dixwaze rewşa jiyana xelkî têk bide û heta ku ê gerîlayê pkk jî mabe Davut Oxlo wiha dibêje em ê li dijî wan şer bikin. Yanî meriv dikare vê pirsê Tirka pirsyar bike, yên Serokkomarê Tirkiye pirsyar bike. Ew gelekî ku 6 mîlyon deng bîne ku li em bêjin parlamenê Tirkiye de xwe temsîlî bike, gelo ew 6 mîlyon terorîst in? Gelo ew kesê ku deng dan, ew kesê êsta niha li hendeqa dan in, gencê welatparêz in. Hemû rêxrawê medenî ne. Ew gencê ku dema notî gundê wan hatiye şewitandin, bavê wan hatiye kuştin, bavê wan xistine nava ew kî asîtê de şewitandine, ew zarok in. Dewleta Tirk jî vê baş dizane. Yanî em bêjin dewleta Tirk dixwaze çi bike? Dixwaze mêjî alegor bike. Yanî nêrîna gel ya jî nêrîna cîhanê bide alîkî çep, alîkî eks. Ev jî bêvîjanî, bêexlaqî siyasetekî Tirkiyeyê ku 100 sal e hetanî îro ev qirêjî, ev dirûtî, ev dijminatî ser gelê Kurd daye meşandin. Yanî bila vê pirsyarê bikin, se çapemeniye em dikarin pirsyar bikin. Bila yek kesekî ku çekdarê PKK ye bila nîşan bike. Bila bêje nasname eva kesa li çekdarê PKK ye. Çima ew sê heb keçê siyasetmedar, ew endamê PKK bû. Ew kesê ku li Silopî tê qetilkirin endamê PKK ne. Yekê wî endamê HDP, yekê wî ya endamê DTK yanî berdevkê ew ku HDP ye, DTP. Kawata çima cîhan li ber vê yekê bêdeng e? Yanî rewşa cîhan ev jî dirûtiya cîhanê ye. Çima ku donê yek teqemenî li Stenbol hate çêkirin neh kesê Almanî û yek du kesê dijî Ewropî bûn. Eva li pênc heyve li Bakurê Kurdistan qetlîamekî berdewam e, çima kes pê nabîne? Dibêjin em mafê zaroka diparêzin. Gelo ew DAIŞ'ê ku em bêjin xûnxwar li Kurdistana Rojava çi qirêjî daye berdewamkirin, ferqa wê li Bakurê Kurdistan heye? Ka bi kolanê Amedê binêrin, li Sûrê binêrin, li Cizîrê binêrin, li Şirnex binêrin. Gelo wan kesa çi kiriye? Ewa gelo li Rojava ye yan jî dewletekî Ereba ye? Ew Kurdane hemberê dijmin hemberê kê kir çi kirine gelo? Ew Kurda dixwazin jî em dibên jiyanekî medenî bixwazin. Em dixwazin wekevîkî bixwazin. Ne bi vî rengê qetlîamê. Yanî em pirsyar dikin gelo ew zarokê me terorîst in? Heke ku wisa be zate dewletê Tirk me ça dibîne? Li Bakurê Kurdistan 40 mîlyon kesî terorîst dibîne. Hetanî 10 sal berê kesê Başûrê Kurdistan terorîst didît. Digot ez naçim du heft serokê nida çi re hevdîtin nakim. Îro bo berjewendiyê xwe muhtacê Başûrê Kurdistan bûye. Ev bêdengî Başûrê Kurdistan jî me gelek têşîne. Gereka ça em bêjin li Kurdistanê Rojava serpêtîk heye ku tifaqek ça bona Kobanî li Başûrê Kurdistanê tê çêkirin. Gereka gelê me yê Başûrê Kurdistan ji bo Bakurê Kurdistan jî bêdengî qebûl nekin. Yanî tiştekî wekî kesekî welatparêz, kesê ku li Bakurê Kurdistan çi dixwazin Başûrê Kurdistan? Bila çalakî medenî bikin, bila ser çapemeniyê vekar bînin. Li welatê me qetliamek heye, li parçekê Kurdistan qetliam heye. Dinya hemû çavê xwe girtiye li sê temaşeyê me dikin. Yek zarok li Filistîn tê kuştin, hemû dinya radimin ser piya divê zarok tê kuştin. Nava mizgeftê me de, li hemû şûnê me yê pîroz, merzelê me, yek dene merzelê me nehiştine. Goristanê me hemû hatine xirabkirin, hemû hatine rûxandin. Gelo ev bêdengî heta kîngê bibe? Gelo ku yanî wekî Saddam kîmyasal kar bîne? Wekî enfal me bike, eva çend e, eva 29 car e serhildan li Bakurê Kurdistanê tê çêkirin. Bo gelê me vê bêdeng dibîne. Bi taybet gelê Başûr, gelê Başûr, gelê Bakurê Kurdistan wekî paxila dayî bo xwe dibîne. Gereke Başûr çi bike? Gereke Başûr çi bike? Xelk desthilatdar yanî merema te kî ji we? Ji xelk yan jî hikûmet û hizbên li li Başûr hene helwêsta we hebe? Yanî bi taybet e xwestekê me gelê Bakur li hikûmeta Herêmê Kurdistan ku wekî paxilê Kurd e, paxilê dayikê Kurdistan e, axê Kurdistan e, yekem hikûmetê Kurd Herêmê Kurdistan vê êrîşê ser Kurda, vê bombebaranê qebûl neke. Bo ku Tirkiye li Kurdistana Rojava du gundê Turkmenê heye dibê ev qebûl nakim êrîşê ser Tirka. Bo hikûmetê Herêm bo 30 mîlyon 40 mîlyon Kurdê Bakurê Kurdistan bêdeng dibîne. Helwestekî nîşan bide. Bêje ez vê qetlîamê qebûl nakim. Dewleta Tirkiye muhtacî Başûrê Kurdistan e. Muhtacî avê wî ye, muhtacî neftê wî ye, muhtacî aboriyê Herêmê Kurdistan e. Bi serî de hikûmetê Herêm Kurdistan. Rêxirawê medenî. Bi taybet hizbê hemû hizbê Başûrê Kurdistan. Gelê me Başûrê Kurdistan. Ku çalakiyek çê dibe bila bi 20 kesî neyê meşandin. Dewleta Tirk jî vê wê dike, bandor dike. Ku peywendî li Kurd neyê çêkirin, em sahe berdekevin. Ew deme Kobanê ku digotin Kobanê ket yan neket, Komere Tirka digot. Ku çe gelê Başûr bi taybet Suleymanî li Hewlêr, li Duhok, li hemû navçe ku meşandin, ku bi hezara kes kom bû. Bangawaziya me li gelê me yê Başûr ew e ku bi vê bêdengî qebûl nekin. Dema notî me bîr nekiriye. Baş e, ev bêdengiya ku tu dibêjî li Başûr e, bi taybet hikûmet, hizb. Sedemê siya rexneyên wan nînin ji siyaseta pkk yan siyaseta hdp li Bakurê Kurdistanê ku dimeşîne li lewra jî ew li vir bêdeng in. Yanî nekokiyên siyasî wiha kiriye ku li hember Bakur jî bêdengî hebe. Birêza niha nakokî me çi dibe bila hebe, bila hezar nakokî me hebe, bila hezar tane hizbê me jî hebe. Em siyasetê hev begem bikin begem nekin. Kî siyaset dibe ema ku were ser kurdewarî em gereka bibin yek. Bo ku êrîşek ser Tirkiye tê çêkirin hemû nîjadperestê Tirkiye dibin yek tifaq. Dibêjin em ê welatê xwe biparêzin. Ma em kurd nînin? Yek Kurdistan heye. Dijmin em kirine çar parçe. Sedsala 21 de Li Rojhilata Navînê xerîtekî teze tê çêkirin. Bê îrada Kurda ew xerîte nikarin çêbikin. Ji ber wê rexnê wan li pkk dibe, li hdp dibe, ser çavan. Bila rexnê xwe bikin. Em jî sed rexna dikin. Ama çi ye? Biborin. Ku em xwedî hev derkevin li Bakur qetliamek tê meşandin. Zarok tên kuştin, dayik tê kuştin. Kesê temenê 70 salî tên kuştin, tê qetilkirin. Em xwedî van keda derkevin. Yanî ku rexnê me, nakokî me hebin, Birêz Ocalan bi cara, bi sedan cara bangewazî dike, dibê em kongrekî netewî çêbikin, artêşekî Kurd bila ji we re çêkirin. Ça ku êsta li Celawla, li Mexmûr, li Şengal pêşmerge çûn Kobanê tifaq yek kirin. Em dixwazin wê bidin çêkirin. Yanî ku ser Başûrê Kurdistan heke van helwesta ku tozekî ser bisekine, ew qetlîamê li Bakurê Kurdistanê were sekinandin. Ew êrîşê ku bêdengiya Kurda Qebûlkirina kuştina kesê Bakurê Kurdistanê ye. Vê derê ez li Kek Mesûd bankawazî bo Kek Mesûd e Serokê Herêmê Kurdistan dikim. Bo hemû rêxrawê Kurdistan dikim. Dev lê bi bêdengiya xwe ber bidin. Roj roja tifaqê ye, roj roja yekîtiya Kurd e. Tirkiye dixwaze li şexsê Bakur de çi bike? Xwestin li Rojava bişkînin, li şexsê Kobanê de hemû bifetisînin. Me hemberê kê şer kir gelê Kurd li Kobanê? Hemberê DAIŞ bû. Ê ser kê hemberê kê şer dikin? Nefsî DAIŞ e. Ew teqemeniyê, ew bi hezaran sîlahê rê kirin bo El Nusra, El Nusra kê ye? Çepekî DAIŞ e ku li hemû Kurdistanê aniye wêran kiriye. Rewşa ew Rojava binêrin, li Amedê binêrin, li Cizîrê binêrin. Li Silopî binêrin ferqê wî nîne. Yanî geleka gelê me evê bêdengî qebûl neke. Dem dema tifaqê ye. Em hemû nakokiyê xwe deynin yek alî. Welatê me têk diçe. Sedsala 20 yekî ye. Bê îrade Kurd li Rojhilata Navîn de xerîte nayê çêkirin. Azadî nîzîk e. Azadî ketiye destê me de. Wekî tepsî altûn li gel me hazir e. Em qedrê wê bizanbin. Ça ku îro pêşmerge, gerîla ku li yek sengerekî li Başûr şer dikin hemberê dijminê xwe. Li Bakurê Kurdistan jî bila hêz neçin ema çi bikin? Însanî, psîkolojîk, em bêjin derûnî ku bitarin ber alîkarîkî bikin, bêdeng nebînin, bêjin em vê qetlîamê qebûl nakin. Osman Baydemîr do li Parlamentoya Ewropayê li Belcîka dibêje nebûna yeketiya Kurdan sedemeke ku Kurd li Bakur jî bi vî awayî lê bin, li Rojava û li Başûr jî bi heman awa. Sedemê nebûna yeketiya Kurdan ji aliyê sere ve yan jî ji aliyê xwarê yanî siyasetmedarên Kurd yek nînin yan jî gel jî wiha ye? Nexêr, yanî em li Başûrê Kurdistan jiyan dikin. Li Başûrê Kurdistan em nêrînekî wekî çavdêrekî siyasî li Başûrê Kurdistan dilê gelê me yê Başûr em bêjin li hemû navçe û mihafezeyê Başûrê Kurdistan li parçeyê din jî her sê parçeyê din jî li êsta li gel Bakur e. Muşkilê me Kurda bêtifaqî me li ser çêbûye. Ku hek bin de muşkilê me nîne. Em bêjin vê derê xelk kom vedide. Bo alîkarî kom dikin bo Kurdistanê Rojava çar rê kirin. Niha jî dixwazin vê derê tiştekî wisa bikin bo Bakurê Kurdistan. Zarokekî mektebê dibêje ez vê qelemê xwe, pênûsê xwe, vê defterê xwe, vê kitabê xwe dişînim bo birayê xwe yê Kurdê Rojava. Gelê me de sorin nîne. Siyasetê me de çima sorin heye? Gelo em çima nabin tifaq? Em jî dev bercewendiyê şexsî berdin. Em bi bercewendiyê ku bi dinyayê de ew jiyankirinê şexsî em jê berdin. Dem dema xîretê ye, dem dema namûs şerefê ye, dem dema yekîtî ye. Kî siyaset dibe bila bibe. PKK. Hizbê li Başûrê Kurdistan hemû hizban jî daxîl. Partî û Yekîtî, Goran, her hemû hizban e. Dem dema tifaq e. Tifaq bikin yek. Wekî ku Birêz Ocalan bi salan e bangawazî dike dibê tifaq çê bikin qetlîamê ser me werin çêkirin. Tifaq bikin artêşeke netewî bidin dirustkirin. Belê Ku em bikarin jiyan bikin. Segî. Belê kak Segî Çelebî spas ji bo te ku tu tevlî bultena me bûy. Dubare dem baş. Belê temaşevanên hêja em ê biçin Hewlêrê jî kongreyekê çapa.